Bismillahirrahmanirrahim. Gelî van alima. Ev alimê gowine bi va partiyê siyasiyê taxut ve wine girêdayî ne. Van ayetê Allah Teala nefroşin bi menfîeteke dinyayê a hindik. Malayê dewletê jî bin, malayê rêxistinê Kurda ê HDP pkk jî bin û yê Kurdistana Iraqê ê Mesûd Berzanî jî bin. Goya bi du qurûş û nîva Mesûd Berzanî yanî ji vayê dî çêtir e jî. Her çiqa ew jî di bin ewka Amerîka û Îsraîl de jî ye lê hinekî xwe bi îslamî dê nîşan dan ne weke vayê mey HDP û pkk ya. Vay mey HDP û pkk eynî weke CHP Tirka eşkere eşkere ew neyartiya îslamê dike. Digel vêya jî ey alim no ê hemû terefa ha. Hema Mesela herambûna têkiliya zilam û pîreka nav hev de, tevlîheviya zilam û pîreka nav hev de û nikarin ne ji dewleta xwe re û ne ji partiyê xwe re, ne ji serokê xwe re û nikarin bêjin. Kêlîka ku hûn li ser bisekinin bê ev heram a, rê nadine we, qebûl nakin. Ne dewlet ka yê malayê dewletê karin ji dewletê re bê heyra di eskeriyê de, di emniyetê de, di mekteba de, li vir û dera dinê di qurûmê te de jin û mêr nav hev de ne ev heram e wilo neke nikarê bêjê. Ê mey HDP wa jî malayê bi HDP wa jî nikarin bê heyra di va civînê xwe de di Nevrozê de û li serê çiyê vir û dera dinê de zilam û pîrek nav hev de ne ev heram e nikarin vê bêjin. Malayê mey peşmerga jî Nikarin bê heyra çi pîrekê peşmerga û zilamê peşmerge di nav hevdû de na keçê kurda bi vî miqamî bi wa qiyafeta û bi wê makyaja xwe weke mankêna weke dengbêj û stranbêja bûka xwe xemilênin û zilam û pîrek nav hev de ev heram e guneha gelo Hûn karin vêya bêjin. Ya girantir ku hûn sîstema wa ya taxûtîtî û layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmî û sosyalîzmiya wa hûn rexne bikin ho ji xwe viya heddê we nîne. Êdî ji xeynî wê hema vêya tenê bê heyra bi heram e hûn nikarin bêjin. Rê nadine we. We ji xwe re dişixulênin. Hemû teref we ji xwe re dişixulênin. Roja qiyametê hûn ê zikê xwe dagirin ji agirê cehennemê. Bila hêja we ji we hebe ey Bel'emno.